Xwedên qişkên xwe ji bîr nake û ez qişkekî tev biha me li ba Xwedan. Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev biha me li ba Xwedan. Gotina Xwedan hişk bigire de ku tu di jiyana xwe ya giyanî de her tim pêş keve. Demê em gotinê Xwedê hişk bigirin û bernedin, Em dikarin her tim di jiyana xwe de pêş kevin û ti hêzên şeytanî nikarin me ji rê bêxînin. Mesîh jê re bê rûmet di Mizgîniya Yuhenne beşa 18 û jimara 51 got, Eger yek gotina min bigire ew ti caran mirinê nabîne. Di vir de Mesîh çêroka Adem û Hewa tîne balê me ku wan gotin negirtin, wan ji xwe re mirina giyanî hîna û têkiliya wana bi Xwedê re hat birandin û wisa mirin derbasî jiyana hemî mirovan bî. Ji ber vê yekê em bala xwe îro didin jiyanê ku kuştin û xerabî û nebaşî heye û hemî cureyên nebaş jî hene û berdan di navbera jin û mêran de jî çêdibe, sedem ku mirov gotinê Xwedê nagire û heta rojê îro mirov ji Xwedê dûr e. Ji ber vê yekê di jiyana te de reşî û helokbîn heye ku tu gotina Mesîh qebîl nake û nagire. Belê, dijmin yanê Îblîs ji te hez nake û ji te nefret dike. Ji ber ku ew her tim dixwaze derewan li te bike. Bi te re dibêje kes ji te hez nake û xêrê bi kesî meke. Û her tu bixwazî ku pêşketinê di jiyanê xwe de çêbike, tê bola xwe pê dî ji te re derdan çêdike û dîv roj dilî te ji her tiştî sar dike. Bi vê yekê ku tiştên te dixwast ku tu çêbike, te jê dûr dixîne. De ku tu pêş nekevê. Belê wedî çawa Îblîs xêrê we naxwaze û ji we hez nake, ji ber ku rastî li ba wî tune ye, ew ji destpêkê ve mêrkuj bî. Heta ji Edem û Hewa jî hez nekir, bi wan kenî û derew li wana jî kir, ji ber ku ew derewkar e û bavê derewan e. Îcar medem ku ew naxwaze ku tu ji Xwedê ve nêzîk bibê, naxwaze ku tu başiyê bi kesî bikê û naxwaze ku tu xêrê li welatî xwe jî bikê, îcar ji qerezî wî re ji Xwedê ve nêzîk bibe û başiyê ji hemiyan re bixwaze û xêrê li welatî xwe jî bike. Belê eger tu xêrê li welatî xwe nekê, Ma kiyê xêrê li welatî te bikê ma darê robin, ma kevirê robin, Xwedê dikarê vana hemiyan bi karanîn bînê, lê Xwedan tu çêkiriyê de ku bi riya te başiyê û qenciyê û xêrê li welatî te bikê û li der dorê te jî bikê. Belê ji ber ku Xwedan wî hêz dayî te, wî desthilatî dayî te ku tu bi rêka hêza wî tu Xizmet miletî xwe bike. Belê. Îcar destpêkê ji Xwedê hez bike û xêrê li welatî xwe jî bike. Belê. Dîsa em bala xwe didin ku Îblîs tim dixwaze mirov ji Xwedê ve dûr bixwîne û dijminantiyê têxe navbera mirov û Xwedê û mirov ji têkiliya giyanî mehrûm bike. Ji ber vê yekê Mesîh got, Eger yek bixwaze, eger yek gotina min bigire, ew tu caran mirinê nabîne. Di memestê Mesîh di vir de ne ku mirov wê dinyayî bibe, yanê ne ku kok namire. Lê wî çêro mirino giyanî kir. Çêro, qalo, behso. Hevno sê gotin weteyê xwe yek in, yanê em konin bêjin behsa mirino giyanî dikir, qala mirino giyanî dikir. Dêmek demê tu demê dêmek demê tu gotinê Xwedê hişk nagirê, bi randina giyanî di nav te û Xwedê de çêdibe. Îcar ji bo dandin wistandina te bi Xwedê re her tim Hebê gotina Mesîh bigire û û bi karanîn bîne û di gotinê de jî bimîne. Û wê çaxê tê çi ji Xwedê bixwazê wê bidê te li gor daxwaziya xwe. Ji ber ku Xudan dixwazê pir tiştî bi te dê, Xudan dixwazê başiyê û her tiştî rind bi te bikê. Lê Mesîh got ku hîn tiştî nastînin ji ber ku hîn bi navî min ba nakin. Ez hir û te hendan dikim ji îr û pê de biceribîne ku tu bi navî Mesîh ji Xwedê tiştan bixwazê û balê xwe pê diyê encamê xwe çi ye. Belê, ma hîn dizanin sirra pêşketina Mesîh di xizmetî xwe de çi bî? Yek jê her gav gotina wî digirt û karên li Xwedê xweş dihat dikir. Ji ber vê yekê di Mizgîniya Yuhenne de beşa 80 û jimara 29 got, Ji ber ku ez her gav wan karên ku li wî xweş tên dikim, îcar eger tu jî dixwazî têkiliya te ê giyanî her tim bi Xwedê re hebe, gotina wî hişk bigire de ku tu bi wî re bijî û ew jî bi te re bijî. Belê. Niha ev eskê çişkê li ser bavkî me Ebram denke ji ber ku hev mesele gî bi hevdu vo girêdayê. Mesîh got ku ji beriya bûyîna Îbrahîm ez heme. Yanê ku beriya dinya çê bibê Mesîh ewa hebî. Demek Xwedê ji destpêkê bi Edem û Hewa re bi gotinê deyn dikir, lê wan got lê wan bi ê wî nekir. Ji ber vê yekê Yuhenne ji me re xeber dide ku mesele çi ye. Dibêje di destpêkê de peyv hebî û peyv li ba Xudan bî, peyv li ba Xudan bî û peyv bi xwe Xudan bî. Ya em konin bi rêk din. Peyv di destpêkê de peyv hebî û peyv bi Xwedê re bî û peyv bi xwe Xudan bî. Lê wan bi gotinê behwer nekirin di wî halî de man. Û îro hemî jiyan di wê rewşê de maye, ji ber ku jiyan û mirov naxwaze ku vegere Mesîh, jiyan û mirov naxwaze ku guh bide gotinê Xwedê. Belê ji ber vê yekê hîro xerabîn heye, kuştin heye, ji ber ku mirov ji gotinê Xwedê dûr ketiye, mirov ji Xwedê dûr ketiye. Xwedan hîro gazî dike û dibêje dibê ey hemî miletin û vegerin min Û rizgar bibin ji ber ku ez Xuda me û tu kesî din tune ye. Belê, Xudan hir û li bendo te dixwaze tu vegerê wî de ku aşitî di navbera te û wî de çêbibe bi riya Îsayê Mesîh. Ji ber ku Îsa Mesîh hewa pire ye di navberê me û ezmên de. Ji ber, belê, hir û xelasî bi Îsa Mesîh e. Ji ber vê yekê ez dixwazim te hendan bikim ku tu Mesîh û gotina Xwedê baş nas bikî û pirtûka pîroz her roj bixwînî, de ku tu wî rind nas bikî û gunehon li hember wî nekî. Zebûra 119 nehe ta 11 got, Mirovê jêhatî riya xwe bi çi baqij dike? Bi guhdana peyva te. Xêr e de ku ez guneho nekim li hember te, min di dilê xwe de veşart gotina te. Yanê bi xwe xêr e ku mirovê jêhatî riya xwe bi çi baqij dike? E, yanê bi xwe ji ber ku rê demê tu tê dikevê rê qencî heye û xerabî heye. Demê ku xeropî rast e î tê wê xeropiyê tê çewo ji xwe dûrbixînê bi gotinê Xwedê. Yanê bi xwe ne bes rêk tenê, heto li molê te, heto li ûdê te yê xewê, heto ûdê te yê rûnişkinê. Ji ber ku kîjan ciyê tu bes tê re dimeşê, rêk pîşê te çêdibe, demê rêk pîşê te çêdibe, îcar qencî û xeropî tê pîşê te. Demê wê xeropiyê ku ji bo tu ji xwe dûr bixînê, Zebûr got çi? Got de ku ez guneho nekim li hember Xwedê, min gotinê Xwedê di dilî xwe de veşart. Yanê di vir de tê xuyakirin demê ku xerabî rast wî tê, radibe devî xwe vedike û gotinê Xwedê li hember wê xerabiyê dibêje û dibêje ku Xweda Îsa Mesîh wisa gotiye û xerabî wisa pîşê te derê. Ji ber ku gotin ew gotinê Xwedê û bi xwe Xwedê û ji Xwedê ye. Belê. Îcar gotinê Xwedê hiş bigire û di dilî xwe de veşêre, de ku tu di jiyana xwe de her tim serfiraz bê û dandin û standina te her tim bi Xwedê re hebe. Îcar. Heya niha em bala xwe didinê ku mêjî me, belê me got diruşmê me vê salê de çi bî? Diruşmê me yanê şîarê me. Diruşmê me di vê salê de em me got guhartina ramanan. Yanê vê salê û pêda pêda bi hêzê Xwedê, bi nemetî Xwedê vê salê pêda pêda em kê li ser hizran denkin û li ser şerî ku di mêjî de çê dibê em kê denkin. E, ji ber ku heya niha em bala xwe didinê ku mêjî me ew cî şer e. E, wek ku berê min gotiye hizrik î tê û yek diçe. Û wê hizrên ji yê ku nêzîkî te dibê heger tu wê hizirna re nizanibê bidê û bistînê wê hizirna Ê te ji rê bêxînê wê û neboşiyê jî ji te re bîne. Belê, ji ber vê yekê Mesîh nemûnak da me ku du mirov hebîn. Mirovekî rabî mala xwe li ser qîmê çêkir û rabî firtenok mekin hat firtene ya bahûz. Herdik çêdibin. Ku bahûzik mekin hat, firtenok mekin hat li wê malê ket û wê mala hilweşî. Xêr e ji ber ku hew mala li ser qîmê hatiye çêkirin û ku mirovî din jî rabî malê xwe li ser zinêr çêkir û çiqasa firtene hat û çiqasa bahûz hat wê mala hilneweşî. Xêr e ji ber ku hew mala li ser Zinêr hatiye avakirin, di vir de Memestê Mesîh ku hew zinara gotinê Xwedê ye. Yanê demê tu demê tu jiyanê xwe li ser gotinê Xwedê tu ava dikê, tu çêdikê, wê çaxnê çi qasa firtene mekin li ser jiyana te were wê firtena nikanin te ji rê bêxîne. Xêr e ji ber ku jiyana te û hizrên te û ramanên te û giyanê te Hemî li ser gotinê Xwedê hatiye avakirin. Belê, e, û demê e, jiyanê te li ser gotinê Xwedê were avakirin, e, wê çaxnê her tim serkeftin wê di jiyanê te de çêbibe. Ji ber ku jiyanê te li ser pirtûkê pîroz gotinê Xwedê hatiye avakirin. Îcar ez dixwazim e, Ku ji me tê xwestin, îcar ji me tê xwestin em mizgîniyê pir bixwînin de ku em baş de ku em gotina Mesîh baş nas bikin û bi riya peyvên wî em ê bikarin li hem li hember hemî hîleyên û derewên Îblîs rawestin. Rawestin yanê biskin û de ku em di şerên giyanî de pêş kevin. Îcar pêşketin çawa çêdibe? Demê tu di mêjî xwe de bi hizrên Xwedê mijûl dibe, wê hizirno dihêlê tu pêşkevî. Ji ber ku hizir hizrên Xwedê ne, wê hizirno jî hêzê didê te bi riya giyanî pêrûz, pêşketin di jiyanê te de çêdibe. Niha Artoqê ez giştime dawiyê bi min re bin. Belê, Romohî beşa 12 û jimara didu. Ev eye di vê salê de hûnê bibîsin ku ez pir caran dubare dikim, xwestek jî ku em baş têgihîşin weteya wê. Romahî 12 dida. Hûn li gor vê dinyayê nekin lê bi nûbûna hişê xwe werin guhartin de ku hûn fihim bikin daxwaziya Xwedê tiştên qenc û meqbîl û bê kêmahî çi ye. Îcar niha ez gihiştim dawiyê, dawiyê ez dixwazim kilîtekî bidim te. Biborîne, tê bala xwe pê diyê, tê bala xwe pê dê ku her serkeftinek heta di jiyanê me de çêbibe, tê xwestin ku hizrên me wek hizrên Xwedê bê û tu daxwaziya wî jî zanibê. Demê tu daxwaziyê Xwedê tu zanibê, dilî te vedihesê aşitî di nav te de çêdibe. Ez te hendan dikim ku tu daxwaziya Xwedê li ser jiyana xwe zanibê çi ye. Niha dawî ez dixwazim kilîtikî bidim te de ku tu her roj vê gotinê bîsî xwe bike eger te xwest. Niha bibîse, gotina Xudan bigire de ku tu di jiyana xwe ya giyanî de her tim pêş keve. Îcar gotina wî bigire û ber me de de ku her tim pêşketin û aşitî di navberê te û Xwedê de hebe. Dawiyê ez gihîştim dawiyê no. Dawiyê ez dixwazim her tim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikê û jiyanê dest xwe ber mede belkî ev deqa ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û şahî bijî û li benda Îsa Mesîh be û Xudan we tevan pîroz bike. Amîn.